Serok Barzanî li gel şandeka Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê civiya û di civînê de dawîn pêşhatên siyasî yên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kirin. Îro Pêncşemê Serok Barzanî li Selahedîn pêşwazî li şandeka Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê kir û di civînê de rewşa gelê Kurd li Sûriyê hate gotûbêjkirin û Serok Barzanî Nerînên xwe ji bo parastina gelê Kurd li Sûriyê ji bo şanda mêvan dane xuyakirin. Li gorî websayta fermî ya Serok Barzanî, di civînê de rewşa siyasî û dawîn pêşhateyên Sûriye û guhartinên hevkêşên meydanî yên Sûriyê hatine gotûbêjkirin û şanda mêvan kurteyek ji rewşa welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û dilgiraniyên wan ji bo pêşerojê ji Serok Barzanî re behs kirin. Di beşekî din ê civînê de şanda Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, spasiya Serok Barzanî kirin ku berdewam piştevan û xemxwerê gelê Kurd li Sûriyê bûwe û pêzanînên wan hebûn ji bo helwesta dawî ya Serok Barzanî derbarê çarenivîsa gelê Kurd li Sûriyê. Her wiha şanda Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxwaz ji Serok Barzanî kir ku dengê sitemlêkirî yê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê Bi navendên dîplomasî û navdewletî bigihîne. Her di civînê de Serok Barzanî derbarê çawaniya muamelekirinê li gel pêşhateyên nû û parastina gelê Kurd li Sûriyê, amojgariyên pêwîst ji bo şanda mêvan xistine rû.